Em xwedî gelek şahid û belgeyên darizandina girtiyên DAIŞ'ê ne. Hevserokê Gerînendeya Têkiliyên Derve ya Birêveberiya Xweser Bedran Çiya Kurd civînek onlaynê li dar dixe û bersivê dide pirsên 60 rojnamevanên ji dezgehên xwecihî û navdewletî, yek ji wan jî Platforma Targetê ye. Li bara darizandina girtiyên DAIŞ'ê Çiya Kurd piştrast kir ku li gor dezgehên zagonî dê darizandin piştî temamkirina lêpirsîn û komkirina belgeyan dest pê bike û dema bidawîkirinê ne diyar e. Li gor wî gelek şahid û jinên êzdî hene û di vê dosyayê de xwedî gelek daxwaz in. Her wekî îro roj dadgehên birêveberiya xweser bi destê pisporên dozên terorê desteyên zagonî ava dikin. Dema destpêkirina darizandinê nayê eşkerekirin. Hevserokê Gerînendeya Têkiliyên Derve diyar kir ku seba ewlekariyê ew roja destpêkirina darizandina girtiyên DAIŞ'ê eşkere nakin. Qene wekî zindana Xiwêranê êrîşên terorane çênebin û hewla revandina terorîstan neyê dayîn. Her wekî di vî warî de danûstandin li gel hevpeymana navdewletî jî hene. Çarenivîsa pêmayên DAIŞ'ê. Bedran Çiya Kurd ragihand ku gelek dewletan daxwaznameyên xwe pêşkêş kirin qene hemwelatiyên xwe werbigirin. Lê belê pirsgirêka mezin ew e ku gelekên din vegera wan qebûl nakin. Her wiha berpirsê Birêveberiya Xweser eşkere kir ku ew amade ne hevkariyê di vî warî de bikin, çimkî tişta girîng şerê li dij teror û tundrewiyê ye. Tirkiyeya dagirker di şerê li dij terorê de asteng e. Çiya Kurd piştrast kir ku gef û êrîşên Tirkiyeyê şerê li dij terorê asteng dike û li bara vê yekê daxwaza destwerdanê ji aliyên pêwendîdar hatiye kirin. Li gor wî tu têkiliya hikûmeta Şamê bi dosyaya darizandina girtiyên DAIŞ'ê re ne ji nêzîk û ne jî ji dûr ve tune ye. Hefteya borî Birêveberiya Xweser ragihand ku dê dest bi darizandina 10,000 girtiyên DAIŞ'ê yên ji 60 nasnameyan bike û edaleta civakî pêk bîne.